ل پارێزگا دێرسم یا باکوورê Kurdistanê ku ji aliyê ciwanî û bedewiya siruşt û hemû curên ajal û peskoviyan û samanê binerdî yek ji parêzgehên dewlemendîn Kurdistanê ye. Karvedan berdewam in li hember biryara telbendkirina zincîreçiyayên Munzor bû deranîna kanzayan li 11 navçeyan li Sinûrê 5 bajarokên wê parêzgehê ku li 23 îlûna 2020 tendera projeyê hate ragihandin. Hemûlatiyên Dêrsim û akinciyên wan gundan yên bê tapûn ew dikevne Sinûrê wan navçeyên mulata deranîna kanzayan pê hatiye dayîn. Amajebûyêkê dikin proje zirareke zor bi xweza û jîngehê navçeyê digihîne û dibêjin deranîna zêr bi rêya bikaranîna siyanor çavkaniyên avê ji herawî dike û bi vê sedemê neçar dibin koçber bibin. İşte ma imza da arıt. Mavat manyo azem maden işte. İşte nava sinyanur navasıma imkanı. Sinyanur nazadı vezeniz uyu kazmışken sinyanura maden şunneser ma nazadı beni okuyma terit biz eylemiş beni. Na okuma sonu muzur baba izleylemiş beni. Muzur baba nazara darın sonu hatta uzadı Murat Suyu'da uzadı Fırat'la karışmış beni ta sonu emin tez eylemiş beni. Yani meden kamayı tamam mecburi ta boşaltmış ki. İtadı safındım ki o çaman nesimini. Bostan ne ramim? O ita peru boşaltmış yani korana politika hükümet ya. Yani illa itadı bir şekilde boşaltmış kirin memleketime. Rêxrawên medeniyên Dêrsim li hemberî vê biryarê nerazî ne. Endameke Federasyona Komên Dêrsim bi tora medyaya Rodaw got biryardana navçeyê xwe bû kanzekaran bicî nehêlin. Ew dibêjin mirinê li ber çav digirin lê rê nadin li Dêrsimê kanza bêne deranîn. Ma komaliya Dersim kulunu karar grutu. Nazadı ni madenciyi kesinlikle ne verdim bero. Eke merden asa mremi gerekirse mremi. Ne verdim madenciyi kesinlikle ne verdim beri na Dersim ra maden vezi. Yasanas evê biryarê bi neyasayî binav dikin. Bi amajedan bi vekolînan û belgeyên metirsîdariyên projeyê têxineger dibêjin pêtiviye rê bi van projeyan neyê dayîn. Birêveberiyetiya giştiya karobarên petrol û kanzayan Tirkiye li 68 parêzgehên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê li 766 navçeyan de mulat bi deranîna kanzayan de ye. Ji wan jî 11 navçeketina bajarokên Çemîşgezek, Pertak, Polor, Xuzat, Plamoriye li parêzgeha Dêrsim. 43352 nimzevî li Sinûrê wê parêzgehê weke navçeyên kanzaya hatin ragihandin ku beşek parka niştîmaniya Munzîş li xwe digire.